Evro em ê yadekê di dilê me de geleka giran e. Canemerg Şehîd Îdrîs Barzanî serkirdeyekê bi lîmet bû. Heqîqen xerîcê qutabxana Barzan û rêbaza Barzanî bû. Xemxorê miletê Kurd û Kurdistanê bû. Xemxorê pêşmerge û aîlêt şehîdan bû. Di hem dilê hemî kesekê awareyî û pêşmergayetî û û xebatkirinê de û Kurdekê dilsoz yê li hemî malekê Evrûke tazî ye. Bes dîsa Evrû em xwe bi ser bilind dizanîn ku piştî 37 sala ew rêbaza berdewam e kadir ve, pêşmerge ve, bi vî miletî ve û em jî êkî ji wan in û di berdewam bîn. Li ser vê xebatê ta mirinê. Wexara Kagirîs karîgereka gelek mezin hebûye li ser Partiya Demokratî Kurdistan û netewa Kurd. Demê şoreşa Eylûlê jî Kake Îdrîs yek ji wan kesa bûye ku şiyaye di gelek waran de Ew kar û xizmet û hatinûçûn û şand û mifawzat û danûstandina hemiya hindekê ji barê Barzanî Nemir sivik biketin û dîsa li demê Şoreşa Gulanê jî harîkarek û piştevanekê gelekê mezin bûye bo cenabê Serok Barzanî we diyar e jî ku wexera wî karîgereka geleka mezin kire ser cenabê Serokî û partî û miletê Kurd hemî. 37 sal bi ser veqirkirina cenabê rehmetî de derbas dibin. Îdrîs Barzanî heke em laperê di mêjûyê vedin bo me diyar dibînin ku diplomatkarekê çerxê bîstê bû. Rolekê zorê giring hebû di çi di bizava rizgarîxwaza gelê Kurd de, çi di şoreşa Eylûlê de wekû palpişt û piştevanekê serekî bû bo Barzaniyê Nemir. Di heman dem de jî diplomatkarekê serkeftî bû di danûstandina de digel part û layanê siyasî yê Kurdistanî çi jî digel desthilata Bexdayê wî serdemê.